Belê temaşevanên hêja hevkarê min Maşallah Dekak çû gundê Kelekê yê Şemrexê yê ku ev karker ji wî gundî çûbûne Sakaryayê ji bo ku debara jiyana xwe peyda bikin û rastî êrîş û lêdanê hatine. Ew ê bi xwe bibêjin ka çi hatiye serê wan ji ber ku parêzgariya Sakaryayê dibêje mesele ne weke ku di sosyal medyayê de li ser medyaya civakî belav bûye dibêje şer bi mebestên li ser kar hatine kirin tu mebestên nijadperestî li pey wê yekê nînin karker bi xwe ji Maşallah Dekak re behs dikin ka bûyer çawa çêbûye. Baş em niha li gundê Kelekê ya li ser Şemrexa Mêrdînê ne ku doh li Sakaryayê li bajarê Sakaryayê gundiyên gundê Kelekê Kurdên vê derê çûbûn Sakaryayê ji bo berhevkirina findiqan lê rastê êrîşê hatibûn û ev êrîş di nava medyaya civakî de di nava xelkê de gelek zêde deng vedabû. Ew malbat vegeriyan yê ku rastê êrîşê hatibûn û êrîşê wan kiribûn ra vegeriyan gundê xwe Kelekê em dibînin eşiya meşiyê xwe bi zorî zehmetî hema ji nav derketine û hatine. Em ji wan bipirsin çi qewimî çi bû ka kî tu li we nehatin tu tu li we derê bû çi bû çi Abî serê sibê em çû tarlayê em kêv Wanê bûn. Û jî em çû kala layê kalo ji me got hinkî çî bibin. Em çûn ber wî û ja got çima hûn wek çîkê kûçika şerefsiz namûssiz a hûn derin. Û ja me qebûl nekir pey vê navê me re nikan bivê û an ji me got an son. Em tam derdiketin dîsa çî gir êl me xitayên lawikê me xita. Bavê min pê gir çavuşê me pê gir got wer rê neke got tu abî em ji te çî nake kaloyî tu wanê me dest nedayê. Em çû îca telefonê layê wi kiribû layê wi giştû hatin me li me xitin û li min xitin toqatik du layê wî. Oy li bar. Jina ku di fotraf de xuya dikin lê dixin. Ez im. Li min xite. Min digot wer rê nekabî min got em ê hevdû niwanê dîsa tê li min dixi dîsa ez dikevim erdê dîsa radibim dîsa li min dixe. Ciyekî te birîndar bûye yan wisa Na ê hevalê min. Tu diêşî yan na? Na wê care êşiya min kî ama aneka solûm anê tune ye. Çend kesa êrişê we kirin? Hê sêhe bû en son jî dawînê hatin ew ê ji we rê bikirin en son em sekinî bû dest me neda. Heqaret li we kirin gotin hûn. Pîs wanê tiştê pîs ji me digotin. Ji kurdbûna we re tiştê gotin. Kurdbûna me çîka me her tiştê me digotin. Got vir ne Mêrdîn e vê dera welatê me yî em çi bo bikin em ê bikin. Me got me ba jandarma kir got jandarma alî me yî ew ê jandarma alî me bike. Dîsa jî em em hinkî vekişiyan em vê dera sekinîn got li vir nesekinin got me gişa bişewitînin. Got me agir tevî xanî bev deynin û em derbasî ser cadê bûn em ji wê dera derketin ji wê alana. Yanî bi zorê we xwe xilas kir? Me bi zorê xwe xelas kir me got can guveniya me tune yê me tele avê ji vêra li me derketin em xistin erebeyê. Şofêr ji gundê we? Na na ew li me rast hat rast gele li me rast hat. Ev ji wê derê ye Ez ji ne Seqarya yê ji Mazî Daxa ew rast gele li me rast hat. Ew ji kurdê me ye li wê derê hema wan avêtin erebê û anîn vê derê. Me hanî me Bi zorê we revandin ji wê derê. Bi zorê em benda jandarma wan nema jandarma ku qonimê bişîn ji me re em nikarî bimana can guvena me tune bû. We qonim şand ji jandarma re? Me şand em nikarî Dihatin di rê de bû hîna negihaşt em çi bikin yanî saldirmîşî me dikirin êrîşî me dikirin. Tu jî li wir bûyî? Alî we nake alî me bikin digo ê me yê digo vir ne Mêrdîn vir Sakarya yê digo hûn kes nikarin tişkî bikin were. Baş e zarok ev zarok jî bi we re bû? Ka çiya ye? Çiya çiya çiya. Çiya li jorê ye niha. Zarok çend zarok hebin bi we re? Em 16 hebûn ev 14 15 salî giş dikin. Hûn çend roj bûn li wê derê bû? Em 17 roja şixulîn em 20 roj li wir bûn. Baş e hûn hûn ê careke din biçin wê derê piştî vê êrişê? Na piştî vê êrişa em na. Welatê miletê me kes nere wê dera. Giş giş rastî vê êrişa hatê gerek kes nere. Em tenê em tenê di vî gundî de yanî di îsan mere zilmij dibin ha. Tu neri têr, xwe cê tişta, her tişt bi rê dike. Sêlekê me jî got wele gund giş çûyî em ê jî herin. Ê me jî got di apê we de ri hûn jî kê ji xwe bi apê xwe re herin. Giş ji têrî de. Wer ez zilmîj dibin abî. Wer li wê dere ez zilmîj dibin peyva ji wan dike, xebera ji wan dike. Peyvê nebaşî pir ji kurdar tê kirin. Yanî gere ne ri wê dere bi xwe bi destê xwe biçinin. Zanî bi çawayî wê çaxa deyerê îsan zanî bi. Erdê we têra we nake hûn çima diçin wê derê? derê li vir bixebitin bi hev re. Tamam erdê me heye milet derin dîsa ji bo xerçlixiya mekteba xwe gede derin li wê dera ji xwe dişixulin ji bo xerçlixiya xwe tînin a. Ew tê vê dera manda tînin ser serê xwe. Öğretmen tê. Meelemkî tirk gişî xwe ew jî Em giş kenza zêr çar dikin ha. Çavê dijmin el me ner. Zarokê me divê me dikişande hundir hey me don û benzîl bikira hey me bişewitandana. Bi şev xew neketî çavê me heta zarok hatine malê. Yanî edaleta we rê dinyayê tune ya tişkî we rê dinyayê çê nebûye. Vana pir qorqunc e. Avê keçika xwe. Çiya vêka yî vêka her tişt bi ber çavê xwe bû. Çiya ev e, çiya ev e, çiya çi bû li wê derê çi qewimî? Te çi dît? Hê? Hev dixistin. Miletê me dixistin raşta darê qalin malin. Tu tirsiya? Wele tirsiya. Tu min ser xanî ji tirsa. Tu pîrika wê? Ez pîrika wê min. Tu ser xanî. Ez ne li wir bûme li vir. Tu çûyî te xwe ser xanî veşart? Çawa çêbû? Hê? Serê sibê min erd bû. Tornê kalo got qaymiş bû em jî qaymiş bû û peyvê Tamam. Em zêde te nedin axaftin ji ber ku hinek tirsiye. Çiya navê wê çiya ye çend salê ye? Hê deh. Salê hêj deh salê ye dema ku êrişê malbata wê dikir ew li ser banê diçe xwe davêje Pişt nivînan ji bo ku wê nebînin ji tirsa direcife li wê derê û ev malbata vê derê 16 kes bi zar û zêc ji bo ku debara mala xwe bikin bi awayekî bikaribin zikê zarokê xwe têr bikin ji Şemrexa Mêrdînê ji gundê Kelekê berê xwe dane heta 14 15 saet bo Sakaryayê ji bo ku findiqa top bikin lê rastê êrişê hatine vê yekê jî bîr bixim hêvîdar ev ne êrişa yekê ye. Her sal êrişên bi vî rengî li Sakaryayê yan li bajarên Karadenizê yê Behra Reş ev êriş têne kirin û heta niha jî kesên ku ev êriş kirine nehatine girtin û tu cezayekî giran jî nedane wan êrişkaran. Xelkê vê derê bi xwe dibêje, dibê ji ber kurdbûna xwe em rastê êrişê tên li vê derê. Divê li gorî madde, li gorî qanûna nijadperestiyê li hemberî wan êrişkaran muamele bê kirin da ku careke din kes rastê êrişên bi vî rengî neyên. Gelekî spas ji bo maşallah de ka ku çû nava gund xwe gihande wan karkerên Kurd û nerînên wan gihandin me. Temaşevanê nêja we dît yanî nijadperestî heye ji ber ku gotiye hûn Kurd in, gotin û sifkatî bi Kurdbûna wan hatiye kirin, bi jin û zarokan hatiye kirin, li jinan dane, zarok tirsandine û piştre jî gotine ji xwe hûn gazî esker û polîs û hêzên ewlekariyê bikin jî tiştek nabe ji ber ku ev der Sakarya ye wê pişta me bigirin, wê yekê jî baş dizanin ku temamê saziyên dewletê, dam û dezgehên ewlekariyê hemû wê li pişta wan bin, tiştekî nakin. Çima gihîştine wê qenaetê? Ji ber ku heta roja îro gelek êrîşên bi vî awahî çêbûne û di hemû êrîşan de jî pişta tawanbaran hatiye girtin. Bi xwe bawer in, ji ber wê yekê jî dikarin bi awayekî eşkere vê gotinê bibêjin. Ez ê.